الیعقوبی دیروکا هجمارک ji dewlet û gelan dizanî hem ji gerên xwe agahî komkirine û hem jî ji pirtûkên xwendine. Ji wan jî Kurd. Ev yek di vegotina wî ya wan boyaran de derdikeve holê. û bi taybetî jî dema di pirtûka xwe ya dîrokî de li ser şahên Farisê diaxive. Ji destpêkê ve diyar dike. Got gelek çîrok û roman di derbarê şahên wan de vegotine. Gelek ji wan çîrokan efsane wî ne. Ji ber wê jî dê van yekan nebêje. Tenê dê çîrokên tên bawerkirin hilbijêre û bibêje. Li ser pevçûnên wan şahan li ser deselatiyê û derdora wê ve diaxive. Ji wan çîrokan jî çîroka dobirayên Kurd e. Ev yek di dema li ser pevçûna di navber Şah Kîsra Abroîzî û Şah Behram Şobîn de derdikeve û bi kuştina Behram Şobîn diqede. Diaxive û dibêje. Dema Behram Şobîn miriye. Şah el Tirk ji Kurdiyê jina Behram re û hevalên wî re şand û xema xwe ji wan re dibêje. û wî jî hemû kesên di kuştina wî de alîkarin kuştine, yanî di kuştina Behran de. Birayê xwe netra şand cem wan û ji Kurdiya jina Behram Şopîn re şandiye got wê dixwaze. Ferman dide wê got bi netra re bizewce. Kurdiya jina Behram leşkerên birayê xwe kom kirin û tevî heval û hogirên xwe û kesên dixwazin ji welatê Farisê koj bikin. Netra birayê Xaqan dadû wê. Wê jî çek li hember rakir û gotê: Ez ê tenê bi kesekî bihêzê bi qasî Behram re bizewicim. Ka were li hember min şer bike. Birayê Xaqan şer kir û hat kuştin. Wê jî rêka xwe dewam kir. Kesra jî ji xalê xwe bendî bi bavê wî kiribû aciz bibû. Çavên wî derxistin û dest û lingên wî jê kirin û bi canî xac kire. Dema bestam birayê bendiyê bihîst ka Kesra çi bi serê birayê wî kiriye. Çû er rey û kom ser hev kir. Xeber dayê got Kurdiyê ji welatê El Tirk çûye. Ew û kesên bi wê re wergirtin. Tiştê Kesra kiriye gotiye. Jê pirsiye got li cem wî tevî kesên bi wê re bimînin û bi wê re bizewce. Ev yek pêk hat ji birayê xwe re Kurdiyê nivîs û xeber dideyê û jê dipirse got biçe cem Kesra û jê aramî û ewlekariyê ji bo wê û kesên bi wê re bixwaze. Xeber da Kesra got ev yek çêbûye. Kesra bake li birayê wê Kurdî kir û jê dipirse got bi başî nêzî wê bibe. Heya bestam dikuje û ew bi wê re bizewce. Kurdî jina xwe ya bi navê Ebrexê şand cem xuşka xwe Kurdê. Got tiştê şah gotiye jê re bêje. Nivîsa ewlekariyê ji bo wê û kesên bi wê re şand. Kesên bi wê re qebûl kirin û li derdora bestam kom bûn û ew kuştin. Kurdê çû cem Kesra û bi hev re zewicîn û li cihê bilind bicî kir. Rewşên Kesra serrast kirin û welat bi giştî jê ve nêz kir. Nedûre ku ev çîrok ji wêjenasê bi navûdeng El Cahiz yê di sala heysid û şêst û nehê zayînê de miriye wergirtiye. Ku gelek hûrgiliyên berfireh di derbarê vê çîrokê de vegotine û ji tiştê ku El Cahiz vegotiye. Kesra ber bi medainê ve çû. Kurdiyê bi cewheran xemiland. Şahiyeke mezin ji bo wê amade kir û hemû leşgerên wê vexwendin, xwarin û vexwarin. Paşê jî bang li birayê wê Kurdî kir û xuşka xwe pê re zewicand. Qeleng û gustilka ji qehramana sor çêbûye û bi êvaran weke findan diçûruse dayê. Dema Kesra kete cem wê û li bedewiya wê nêrî ew meşend û gelek pere dan wê. Birayê wê xelat kir û li ser erda Farisê kir walî. Ev ji bo bilindkirina wê ye ku tu jin beriya wê û piştî wê wiha nehatiye xelatkirin. Paşê jî Kurdê ji Kesra re gote: Seydayê min derxîne meydanê, em di nava destên te de biçûv û gogê bilîzin. Bi hev re derketin û jina wî şêrîn jî derket. Her wiha jinên girêdayî wî bang kir got hespekî amade bikin. Kurdan lêkirin her du lê swar bûn û hişt got ew biçûv bilîze. Bişûr girt û di nava meydanê re beziya. Bi awayekî ecêb bişûr lîst. Paşê jî rim xiste destên xwe û bi awayekî cuda pêlîst.
شێرینێ گوت شاهێ من جiyê te dihêle tu bi vê şeytanê bawer bike. Gotê heyha ew baş me naz dike û gelekî ji me hez dike. Ma çima em ê jê bitirsin. Dema ji hespê daket kesra got li her 4 aliyên memleketa me û li her aliyekî serleşgerekî bi 12,000 mêran heye û li koşka min jî 12 jin hene. Min tu kir sereka wan.